Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja, bira û xwehên ezîz, em dîsa di bernameke nû de li pêşberî we ne. Xwedê Teala tewfîqa me we tev ji a qenc re bide. Em ê melûmê we ye ev bernama me li ser exlaq e. Li ser exlaqê ka Xwedê Teala ji me re çi exlaq ji me xwestiye divê em çilo bin em ê hem li dinyayê wê Rebbê me bi rehma xwe me re muamele bike û em ê ji insana jî em ê mesele wê bese bê ku insan kêfa wa ji me re were û li axiretê jî wê bese bibê riza a Rebbê me. Em li ser çi exlaqî bin baş e. Îdî em ê wiha wiha ji hev re bêjin. Tebî her tiştê me, tiştê ku Xwedê Teala Celle Celaluhu ji me xwestî, xwestiye em bikin, gelek in. Hinek mesele hinek jê bawerî ye, hinek mesele hene helal û heram in, hinek mesele hene exlaq in. Îdî ev dersa me di heqê exlaq de ye vêga. Tebî her tiştê me ji Quranê ye, ji suneta pêxemberê me ye. Lewra yanî Rebbê kaînatê Xwedê ye. Tiştê ew bêje, ew ji me re bêje bi vî şeklî hereket bikin ya rast ew e. Çunku Rebbê me ew e, ew çi ji me bixwaze mecbûr in weke wî bi wî bikin û a rast jî weke wî ye, ew e ku di fayda me û menfeeta me de ye. Çunku ya rast Xwedê zane. Ti kes haşa weke Xwedê Teala ne mimkin e a rast bizanibinibe. Meriv ji a rast faydê dibîne, meriv ji a şaş faydê nabîne. Însan wexta bê Xwedê Teala însan hereket bikin, yanî eqlê însan heta cîk ye. Gelek tiştê ku dibine mani'ê ku însan a xêrê mesele a rast hereket bike gelek mani'ê mesele însan hene. Î ji ber wê a rast a Rebbê me ye, em li wê gorî em ebdî wî ne, ewî em xuliqane, ji me re pêxember şandiye, elhemdullah em misilman in. Ji ber wê em exlaqê xwe li gorî emrê Rebbê xwe eyar bikin. Îdî Rebbê me ava di Quranê de ji me re ev exlaq nîşan da ka mu'min divê çawa bin. Însanê misilman ku îman bi Xwedê anîbin divê çawa bin? Ji bo ku li axiretê jî huzûrê bibînin, li dinyayê jî huzûrê bibînin. Di ayeteke Quranê de wiha dibêje, Ve îbadurrehmanî ellezîne yemşûne alel erdî hewna ve îzâ xatabehumul cahilûne qalû selama. Dibê îbadê Rehman, îbadê Rehman navekî Xwedê ye. Îbadê wî yanî ê ebdê wî ê ku Xweda ew xuliqandine. Îbadê Xwedê tebî ku mana îbad Xweda îbad te dî ebd ji kafir jî ebdê Xwedê ne. Te dî misilman jî ebdê Xwedê ne, kafir jî ebdê Xwedê ne. Ema Xwedê ku nisbetî xwe kiriye, gotiye îbadê Rehman ku nisbetî nefsa xwe kiriye, ev ji vê kelîmê mufesir dibêjin ev ya yanî misilman dibin. Yanî însanê misilman divê exlaqê wan ev bin. Tebî temamê însana divê exlaqê wan ev bin. Ema ev tebîra ku îbadurrehman, ebd, ebdê Xwedê ku Xweda nisbetî nefsa xwe kiriye ev ya ji misilmana re dibêje. Ellezîne yemşûne alel erdî. Tebî tiştê ku telîmatê îslamê kafir jî muxatabê wê ne. Ema kafir ewil ji bo ku ew îbadetê wa rast bên hesabê Xwedê ji wa qebûl ke dibê pêşî îmanê bînin. Ha wexta îmanê wexta neynin tiştê rast li gorî Quranê bikin jî wexta bê îman bikin ew tişt Xwedê ji wa qebûl nake. Çunku tiştê bê îman yanî li ser hesabê Xwedê qebûl nake. Divê meriv ser hesabê Xwedê qebûl ke. Yanî Xwedê emir kiriye û emrê Xwedê va ema qebûl kiriye û em tînine cî. Ha hingî Xwedê wî îbadetî wî emelê me yî xêrê qenciyê ku bikin hingî ji wî şeklî ji me qebûl dike. Yana tiştî ku em wexta ne li ser navê Xwedê bikin, wexta ku em ne ji bo riza Xwedê Teala bikin, ji bo menfeetê xwe ya ji bo menfeeta hineka ya ji bo hinek tişt nedî, sebeb nedî wexta em bikin, ew tişt welew fayda wê bigihîje insana jî di heqîqeta xwe de, ema ji ber ku ne li ser navê Xwedê, ne li ser hesabê Xwedê, ne ji bo emrê Xwedê, ne ji bo riza Xwedê Teala be, Xwedê wê qebûl nake. Ha wexta mana qebûl nake yanî. Xwedê Teala li axiretê bi sebeb wê meriv naxe cenneta xwe. Yanî meriv nabe sebebê ku Xwedê ji meriv razî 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 bibe. Yanî bi wî şeklê hanêkê ev ewk heye. Ya na tiştê ku Xwedê Teala di Quranê de gotî û sunnetê wê temamî wî kafir û misilman tev muxatabê pê ne, tev pê mukellef in. Îdî însan, însanê misilman wexta ku li ser erdê bi rê ve diçin wilo ne hechecokî, ne wilo bi yanî em kurm tabîra me kurmancî hechecokî em dibêjin yanî yanî wilo hereketê sivik wilo bi weqar bi maqûl em kurdî em dibê maqûl filan kes wexta bi rê ve diçe çiqa maqûl bi rê ve diçe çiqa wilo bi bi sekînet bi rê bi rê ve diçe. Bi wî şeklê yanî îbadê Xwedê Teala wilo hechecokî ecele û wilo ku ya weke însanê ê te dî însanê hechecokî ku wisa pir ecele dikin di birêveçûna xwe de. Însan jî hene sist in. Wilo yanî di xwe re nabînin lingê xwe gavê xwe xwe bavêjin. Îbadê Xwedê ne wisa ne. Di nava her du tişta de wesat. Yanî ne pir hechecokî wisa bi lez û bi ewk bi rê ve diçin, ne jî pir hêdî hêdî wilo weke însanê nexweş û îxtiyar felefelan ne wilo bi rê ve diçin. Wilo jidandî bi rê ve diçin ema bi weqar bi giranî bi rê ve diçin. Ve îza xatabahumul cahilûne qalû selama. Wexta cahil jî bi wan re xeber didin, yanî cahil, tedî însanê cahil gava bi însanekî re xeber din adaba nizanin. Yanî edebê, terbiyê, exlaq falan însanê cahil cahil nizanin. Weya xwe tu zanibin jî wê ilmê xwe, zanebûna xwe di hal û hereketê xwe de naxine tetbîqê de, weke nezana hereket dikin. Ha evan însanê wilo bêexlaq, bêterbiye gava bi wan re bin muxatab tişkî ewk bikin jî yanî hereketê şaş li muqabilê wan bikin xwe nakin hevalê cahila. E, wilo belê xwe ji cahila dibê selam, selam li ser we be, gotineke xweş dibêjin û derbas dibin. Yanî derbasbûn jî bi gotineke ku tu hevalê xwe gotineke ku tu wî bînî hêrsê, wî bînî xezebê ya tu wî tehrîk bikî, gotineke wisa tu bêjî û tu pişta xwe bidiyê herî ew jî kêmayî ye. Çimkû tu însanî tehrîk dikî. Yanî gotineke ku wê hêrsa wî, xedeba wî, ewka wî li qarşî te bişkîne, gotineke xweş jê re bêje û here xwe neke hevalî wî. Mesela wilo wilo lazim lazim e. Yani binê Rabbê me yani Celle Celaluhu heta birêveçûna me jî ji me re me çawa birêve herin ew jî ji me re beyan kiriye. Te dî em dibê Quran her tiştê de heye yanî tiştekî ku di Quranê de tune be tune binê birêveçûna me jî em ê çawa birêve herin jî bi xwe ji me re beyan kiriye. Mesela wexta yekî cahil bi me re muxatab be em ê çawa muamele bikin li li pêşber însanê cahil ne li qarşî însanê cahil em ê çawa muamele bikin mesela ew jî ji me re beyan kiriye. Wellezîne yebîtûne li rabbihim succede we qiyama. Yanî ew ê ku wexta dibe êvar, wexta însanê be êvar wê çi bike? Ha di êvarê de jî ku zemanê îstirahetê ye, însanê mumîn, misilman divê Rebbê xwe ji bîr neke, zaniba Rebbekî wî heye, wî dibîne, wî ev şev jê re xuliqandiye û ev huzûr û ev xew jê re xuliqandiye ji bo îstiraheta wî û wî şeklê hanêkê. A wexta ku dibe êvar jî Rebbê xwe ji bîr nakin, dîsa jê re secda dibin û dîsa jê re qiyama dibin. Yanî te dî ji xwe her însanekî misilman li mêja mexrebê te dî êvar e, ew jî dikeve qismê êvarî de, li mêja eşayê ji xwe dikeve ewkî de. Îdî ji xeyrî wê jî sunetê ku li eşayê û mexrebê ew jî hene. Mesele ji xeyrî wê jî li mêjê şevê, mesele piştî meriv radizê li mêjê tehecud ku meriv rabe, Ji xwe re eger di rik'et be, eger çend rik'et xwe û qeweta meriv bigihîjiyê de meriv bike, mesele ew jî, yanî bi wî şeklî di her hal û hereketê xwe de, di zemanê istiraheta xwe de jî mu'min, misilman, Rebbê xwe ji bîra nakin, zanin kî ku Rebbekî wa heye, yanî her tiştê xwe de muhtacê wî ne, ji bo rizaa wî bi dest dixin, wî şeklê hanekê daîmî xwe dixine çav de. Yanî îtaeta wî nake. Dikî dî Xwedê Teala jî pesnê wan daye. Gotiye însanê misilman ku di Rebbê xwe dibe êvar jî di êvara de jî ji Xwedê re secda dibin û qiyam jî te dî wexta meriv Fatihê dixwîne meriv li piya dixwîne. Ya sûrê Quranê wexta meriv dixwîne mesela Quranê meriv dixwîne meriv li piya dixwîne. Te dî Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bi şev li mêj dikir heta lingê mubarek diwermî. Û li piya û ji xwe re li mêj dikir. Sûrê dirêj dixwend. Sûrê weke Baqara, sûrê mesela Alî Îmran wesair yanî va sûrê mesela dirêj dirêj mesela dixwend. En sehabiyê ku hê ciwan jî bûn wexta ku bi pêxember re li mêj dikirin wilo yanî reht dibûn ema pêxemberê me reht nedibû. Tebî ev rehtbûn û nerehtbûna însan ji dandin û û sistiya însan di îbadet de ev ji îmana kamil û zeîf tê. Mesela însanê îmana çiqa kamil be, çiqa Rebbê xwe nas kiribe, zê ji îbadetê wî re ewqa jidandiye. Însanê ku wilo Rebbê xwe baş nas nekiribe, îmana wî ne kamil be, di îbadetê xwe de sist e. Êdî pêxemberê me ji ber ku tedî efdalê însana bû, îman ji a wî kamiltir tune bû, ji ber wê ji zehf zêde zêde ji Xwedê re îbadet dikir. Wellezîne yeqûlûne Rabbena srif anna ezabe cehenneme inne ezabeha kane garama. Ji xwe re însanê mu'min daîm dua dike. Cennet û cehnemê ji bîr nake. Zane ku darê qiyame axiret heye, darê mesela qiyametê heye, axiretê heye. Piştî vê dinya ha wê însan bimire wê here mesela axiretê. Ji ber vê cenet, cehennem heye, ezabê Xwedê Teala heye. Ji ber vê daîmî Rebbê wî di bîra wî de ji xwe re dua dike. Ji xwe re dua dikin dibêjin ya Rabbena ya Rebbê me isrif anna ezabe cehenneme. Tu ezabê cehennemê ji me bidî alî. Tu me jê muhafaza bikî, me jê biparêzî. Inne ezabeha kane garama. Ezabê cehennemê ne ezabekî kurt e. Ezabekî dirêj û dirêj e. Yanî mana garam ew e. Yanî ezab, yanî ezabekî ku ji xwediyê xwe naqete. Jê naqete dirêj û dirêj e. Ji ber vê yanî çunku ezabê axiretê ne wek ê dinyayê ye. Ê dinyayê saetkî serê te dêşe baş dibe. Ya te têxin hepsê de en fazla mesela 30 salî te bêxin hepsê. Ya xwe mesela umrê însan hema tev jî di hepsê de here 40 50 sal 60 sal bira 100 sal be. Ama axiret ne wilo ye. Ezabê cehennemê Xwedê rojkî meriv bêxe cehennemê. Rojeke axiretê bi hezar salê dinyayê ye. Yanî hezar sal ka dixede. Hema en ezabê sivik hema xwe te ra rojekî bê hema rojekî tu di cehennemê de. Ê neûzûbîllah ji xwe cehenneme te dî agire di agir de te sekna di agir de ne weke ku te di hepsekî de mînî heps te di hepsê de mesela ew kat som somiya te heye te li serê radizî xwarina te tê ber te ava te tê ber te nizam çi fila we tu nava çar dîwarê de yî wekî dî her tişt heye. Belkî tu gelek tiştê ku di hepsê de bi destê însan dikevin gelek jê li dil derve ew tişt bi destê wan nakevin. Ema ezabê cehennemê ne wilo ye di nav agir de kî kare îdare bike? Agirê cixarekî meriv mesele tehemul nake. Îdî hema rojeke tenê be va hezar sal. Ê hezar sal diqede 30 sal naqede. Ji ber vê yanî daîmî ew ezab di bîra wa de ye û daîm ji xwe re dua dikin, Ya Rabbî tu me ji ezabê cehennemê muhafaza bikî, ezabê cehennemê ezabkî dirêj e qeweta me pê nakeve. Wekî dî jî mesele Xwedê wiha ew kiriye gotiye, Înneha saet musteqerre we meqama. Însanê misilman ga ezabê cehennemê xwe jê muhafaza dikin, Û dibêjin ya Rabbî ezabê cehennemê ezabekî yanî ciyê îstîqrar yanî mesele yanî dirêj e daîmî ye. Ê ji kafiran re daîmî ye ji însanê misilman re jî en az hema rojekî de demîne ve hezar sal. Ê hezar sal jî weke daîmî ye. Mesela hezar sal sal diqede. Bi wî şeklê hanêkê yanî dua dikin ji xwe re xwe ji ezabê cehennemê muhafaza dikin misilman ji cehennemê gafil namînin ji dua gafil namînin. Daîmî zanin îhtîyaciya wan bi Rebbê wa heye ku ne Xwedê wa biparêze muhafaza bike kes wa biparêze tine. Mesele însanê mu'min wiha dibêjin, Wellezîne îzâ enfeqû lem yusrif lem yesrifû we lem yeqturû we kâne beyne zâlike qewâma. Vê însanê mu'min wexta infaq dikin îsrafê nakin. Û wexta destê xwe bigirin jî tam destê xwe nagirin. Yanî gava camêriyê dikin destê xwe vedikin, îtîdalî vedikin. Wexta destê xwe digirin jî bi temamî nagirin. Di naqeba wi her duwa de rêkî ew dikin. Çimkû tiştê Îslamê Xwedê daîm hij wesat kiriye. Xwedê Teala tiştê wesat. Yanî ne aşirî, ne ifrat, ne tefrît. Yanî wesat. Îdî însan wexta camêriyê jî bike, tira bi camêriyekî bi yekî bikî. Mesela şexsekî kî dibe bira bibe. Mesela bavê meriv be, meriv rabe malê xwe tev bide bavê xwe. Ê tebê viya ne rast e. Çima? Çimku zarokê meriv jî hene hiqûqê wa di stûyê meriv de ye. Ê mesele hiqûqê pîreka meriv di stûyê meriv de ye. Hiqûqê zarokê meriv, hiqûqê mesele wekî dî jî cîranê meriv in, eger eqrebê, eger dostê meriv in, eger xizmetê riyê xêrê ne, xizmetê mesele tedî xizmeta cîhadê ye, ê wekî dî ye, yardima feqîr fuqara ye. Yanî gelek hiqûq di stûyê însana de hene. Meriv rabe destê xwe lê veke tevî bide yekî, ê tevî ev ya ne rast e. Ya meriv para xwe nehêle, ê meriv jî muhtacê xwarinekî ye, vexwarinekê fetişkî tu pera destê xwe de nehêlî tevî bidî xelqê û herî parsektiyê bikî, ê tevî ev jî evî evê evê ne evê nayekê ne rast e. Êdî Rebbê me riya rast nîşanî me dide. Ha her xwedî heqekî bi qasî heqê wî bidiyê de. Ê îsraf neke zêdeyî wî aşiriyê wî neçe. E heqê bavê meriv çi ye meriv wê kê. Heqê zarokê meriv in, heqê pîreka meriv in, heqê mesele xizmet û riyê Xwedê ne, cîhad û dawa û filan û bêvan riya xizmetê Îslamê ne. Ê heqê feqîr û fuqarayê cîran û der û dorê meriv in. Ê wekî dî her kes heqekî hiqûqkî wî heye. Gere meriv wa heq û hiqûqa tevî her kî di cihê wî de îstîmal bike. Meriv ne bi temamî destê xwe lê berde, ne bi temamî jî destê xwe bigire. Meriv tevî destê xwe lê berde, her tiştî bide riya xêrê û meriv ji xwe re nehêle here parsektiyê bike ew jî nabe. Û meriv tevî ji xwe re jî hema daîmî xwarina xwe sikê xwe tefekur bike û xwe û besê zarokê xwe meriv tefekur tefekur bike û bi der û wekî dî xizmetê xêrê neyne bîra meriv ew jî nabe. Ev ya tiştekî mewzûekî fire ye. Wellezîne La yed'ûne ma'allahi îlahen axere ve la yeqtulûne nefse letî harramallahu illa bilheqqi ve la yeznûne ve men yef'al zâlike yelqe ethama. Însanê mumîn gereke şirîka ji Xwedê re çê nekin. Yanî ji xeyrî Xwedê îhtiyaciyê xwe ji kesî nexwazin. Gazî Xwedê Teala bikin, îbadet ji Xwedê re bikin. Yanî wekî dî tiştê bi qasî ku Xwedê îzin daye. Yanî bi qasî Xwedê îzin daye îtaeta însanê din tê têkinê. Yana îtaet ji Xwedê re ye. Çunku her tiştê me ji kîsî Xwedê ye. Em jî ji kîsî wî ne. Wî em xuliqandine. Em ne malê xwe ne. Em malê wî ne. Em divê weke wî bijîn. Em malê xwe bûna. Me yê her tiştê me yê ji kîsî me bana. Me tiştê me ne ji kîsê. Baranê nede me em ê bê bê av mîn. Ha vêga vêga baran texîr bûye. Zar zara însana ye. Her kes gazî Xwedê tala dike dibê yanî baran nayê. Mesela em her tiştê xwe de ji kîsî wî ne, wî em xuliqandine, wî em anîne vê dinya hanê, ev va nimeta ew ka filana her tiştê tiştê ku dibe sebebê jiyana me, heyata me, her tişt kîsî wî ye. Ji bo wî em ne malê xwe ne, malê wî ne. Ji ber wî divê em li gorî riza wî hereket bikin. Û ji xeyrî wî jî tiştek destê kesî de tune. Ji bo wê ger em îtaeta keskî nekin ancak bi qasî ku wî emir kiriye, wî mesele izin daye. Bi qasî wê nake ka izna îtaeta kî ji me re daye, em li gorî tedî şerîeta Xwedê de va tişta melûm in, em li wê gorê hereket bikin. Ha ji ber vê yanî gerek em zanibin em ebdê Xwedê ne, em ji Xwedê re îlaha şirîka em çê nekin. Yanî em ti mesele îlah nedî em li pey wan neçin. Wela yanî ji xwe îlah ji xeyrî Xwedê Teala tune ne, yanî kesî dî em ji xwe re nexine ciyê Xwedê Teala de. Wela yeqtulûne nefse letî harramallah tiştê Xwedê heram kiribe, nefsa kuştina ku Xwedê heram kiribe meriv gere nekuje. Yanî heywan dibin, însan dibin, dar dibin, ber dibin, tiştê ku ewk be bi qasî ku Xwedê Teala heq daye û izin daye meriv vê naktê mese dikare bike. Ji xeyrî vê meriv nikare bike. Be tu bê izna Xwedê darekî jî bibirî, Bê sebeb, bê ewkî darkî mesûliyeta wê heye. Îdî tebî ins en eşrefê ins mexlûqa insan e. Tebî kuştina insan e en kuştina mezin e. Yana ti heyw heywa heywaneke bêle bê zerer ti rabî heywanekî jî ewkekî jî ti ti xwedî izin nedabe. Te dî hinek tişt hene xwedî izin daye. Weke heywan meriv bi qasî ihtiyaciya xwe dibire mesela wan ewk dike mesela ser dike dixwe. Ew Xwedê Teala bi qasî îzin daye meriv kare. Yana tiştê bê îzina Xwedê Teala meriv teserrufatiya ku di van de bike, ew teserrufatî mesûliyeta wê li axiretê heye, li dinyayê jî Xwedê belkî gelek cara cezayê wê nîşanî meriva dide. Însanê mu'mîn zinayê nakin. Yanî Xwedê Teala Celle Celaluhu riya ku însan nesil zêde bibe, riya nesil zêde bibe, Rebbê kaînatê riya meşrû, riya nîkahê vekiriye. Daîra nîkahê daîra helal, daîreke fire ye, besî îhtîyaciya însana ye. Divê însan dernekeve daîra hudûdê Xwedê. Tiştê Xwedê Teala heram kirî meriv nekeve heramê Xwedê Teala û lo ev di her tiştê Xwedê wesetek rê rêk jê re ew kirî kiriye. Îdî ev riya bê nîkah û bi zinayê xeyrê meşrû ku em dibêjin bi tabîra Quran xeyrê meşrû ku Xwedê izin dide ku fuhûş e, fahîşetî ye, ev heram e însanê misilman divê xwe jê muhafeze bike neûzûbillah. Eger xwe muhafeze neke Neûzûbillah we me webalê wê mezin e, cezayê zinayê zeh hem li dinyayê zeh mezin e hem li axiretê mezin e. Li dinyayê jî însanê zina dikin Xwedê Teala musîbet û bela ji wa kêm nake, feqîr dibin, ekser feqîr Xwedê Teala feqîrîkî wilo davêje wa. En sebebê mezin ji feqîriya însan e zina ye. Û wekî dî jî gelek musîbet û belayê wê hene. Û mesela li axiretê jî neûzûbillah ji xwe yanî ji gunehê kebair e, ji gunehê mezin e. Ji ber wê yanî ezabê Xwedê Teala cehennem neûzûbillah Xwedê Teala ji wan re hazir kiriye. Ji ber vê însanê misilman xwe ji zinayê jinî ewka xeyrê meşrû xwe muhafeze dike. Çimku dayîra helal heye, dayîra ewkê heye. Di wê dayîra helal besî merve, besî kêfa merve. Îdî Xwedê Teala Celle Celaluhu me we tev muhafeze bike ji a xerab û ji guneha û ji masiyetê yani neûzûbillah. Yanî Rebbê kaînatê me biparêze ji temamê enwaê gunah, ji temamê enwaê bêemriya xwe me biparêze. Wesselamu aleykum werehmetullahi weberekatuh. Hûn tev di emanetê Xwedê bin heta nikî derseke nû.